Fabrikaya nanê gel hat vekirin. Ev tişteke mühîm e loma îro sê dexeyên xwe em didin vê. Ev fabrikaya nanê gel li ku hate vekirin? Li Bağcılara, Bağlara Amedê. Kî vekir? Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê. Li vê derê cihek hebû pêşî ji bo bazarê, ji bo cihê dan û stendinê fikirî bûn. Çê nebû, paşê fikirîn gotin em vê derê bikin pirtûkxane. Dûr e li daxwazê û li pêdiviyan mêze kir biryar dan ku li vê derê bikin fabrikaya nanê gel. û bi awayekî fermî roja 13 Tîrmeha 2026 fabrikaya nanê gel vebû. Ev çima mühîm e? Em bêjin. Li bazarê nanên firinê de têne firotin bi 15 TL'yî ye. Nanê ku li vê derê anha şaredarî wê çêke û bifroşe, wê bi 10 TL'yî bifroşe. Buhayekî erzantir. Şaredariya Bajarê Mezin di 11 mehan de li ser vê yekê xebitiye ev fabrika çêkiriye û anha xistiye faaliyetê ji bo vê yekê 235 milyon TL pere xerç kiriye. Anha 4 büfeyî hene li temamê Amedê, li navenda Amedê û li wan büfeyan ev nan wê bêfirotin. Di destpêkê de 40,000 nan hedefa wan e. Yani rojane 40,000 nan wê bê çêkirin û li van 4 büfeyî de wê bêfirotin. Lê hedef ew e ev hejmar bigîje 100,000'î. Yani fabrikaya nanê gel ku anha hatiye vekirin kapasiteya wê 100,000 hevnan e ji bo destpêkê bi 40,000'î destpêkirine. Anha 6 kes tê de dixebitin. Ji wan 6 kesan 5'î jê jin in. û ya mühîm dema ev potansiyel bê bikaranîn û hêzê de tir nan bê çêkirin, yani dema bigîjin 100,000'î wê 100 kes li vê derê bixebite. Anha me got çi? 6 kes dixebitin. Ev tiştekî mühîm e, xizmetekî mühîm e wê însan bi erzanî nan bikirin û bibin mala xwe. Li bajarên mezin ên Tirkiye wekî Stenbol, Ankara, İzmîrê cihên wisa hene. Wan bi xwe bi navê halk ekmeyî yani nanê gel wisa fabrîka çêkirine, di büfeyên xwe de vî nanî bi erzanî difiroşin. Lê wan şaredariyan tiştekî din jî kiriye. Piştî ku daxwaz çêbûn cûreyên din ên nan jî çêkirin, ne cûreyek tenê. Paşê çi kirin? Paşê mesela bisküvît çêkirin ji bo zarokan. Paşê kurabiye çêkirin. Van hemûyan û gelek tiştên din bi nan re eleqedar bi wê qelîteyê di wan büfeyên xwe de difiroşin. Şaredariya Amedê jî wê wekî din tiştan bike yan neke em nizanin. Lê daxwaz hebe ne tenê ev nan, tiştên din jî wê bêne çêkirin û wê bêne firotin bikeve xizmeta însanan. Fabrika nanê gel xebatekî girîng e û Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê ji bo vê yekê pîrozbayiyê heq dike.